Zanîngeheke Japonê zaravayê kurmancî yê zimanê kurdî xiste nava programa xwendinê. Zanîngeha Lêkolînên Biyanî ya Tokyo ragihand ku zaravayê kurmancî yê zimanê kurdî ketiye nava programa xwendinê, xelk û xwendevan dikarin bi wî zaravayî bixwînin. Sekreterê Komeleya Dostayetiya Japon û Kurdistanê ji Tora Medyayî ya Rûdawê re ragihand ku beriya niha wan ev babet gihandibû zanîngehê û profesorekî zanîngehê ku lêkolîn li ser zimanê farisî dikirin amaje bi wê yekê daye ku weke zanîngeh ew daxwazê dikin zimanê kurdî têkeve programa xwendinê de. Belê, em ê niha yekser biçin Tokyoyê bi rêz Weqas Çolak, Sekreterê Komeleya Japonî û Kurdistanî wê li gel me be lê ew bi xwe niha ne li Tokyo ye, li Dihokê ye hevkarên min wiha dibêjin. Dem baş bi rêz Çolak. Îro ev nûçe belav bû ku zaravayê kurmancî yê zimanê kurdî li zanîngeheke Japonyayê dikeve bernameya xwendinê de. Bi çi awahî we karîbû hûn vê yekê bikin? Ev bername ya zimanê kurdî me va ez bêjim 4-5 sala me li ser kar kir ku em bixine programa zankoyekê li Japon. Piştî şerê DAIŞ'ê, wexta şerê DAIŞ'ê paşhingê wekî ku hûn dizanin gelek xelkên biyanî, gelek welat, gelek dewlet behsa Kurd da kirin li dijî şerê DAIŞ'ê çawa serkeftin û Kurd dîtin, Kurdistan nasandin. Ji bo wê eleqeyê wan li gel ziman ka Kurd çawa ne, zimanê Kurda çawa ye li ser wan eleqeyê wan bûn. Me jî wisa ez bi xwe wekî mamosteyekî ziman her gav li gel televîzyonê Japon min ev nûçeyên şerê dijî DAIŞ'ê aliyê Kurdistanê bibe, aliyê her çi pêwendî bi girêdayî Kurdistanê hebibe ew nûçeyan min tercüme dikirin. Va çend sala ew karê barê me wekî Komeleyî Dostayetiya Kurdistan û Japon me berdewam bû û îsal wexta ku fîlmê Radyo Kobanê me li Japonya bû min ew jî tercüme kir bi ji kurdî bo japonî. Wê gavê me mastoyê zankoyê dît profesorê ser Rojhilata Navîn bi taybetî li ser Îranê li ser zimanê farisî jî pispor e. Li xwe sê çar sala li Îranê jî mayî bû û serdanî Rojhilatî jî kiribû. Bi me ji wî got eger daxwaza we hebibe fêrkirdina zimanê kurdî, min got ez amade me. Belem wan gotin şert û şurûtên me hene eger tu doktora hebî pêwîst e Pirtûk çap bibe, pêwîst e çend makaleyên gotar li ser ziman û edebiyat û ewê kurdî hebibin. Di wî alî de ewê min baş bûn. Yanî min pirtûk jî nivîsandî. Belkî agadar bin meha duya texmîna min carekê me li gel Rûdawê jî li ser ferhenga japonî kurdî me rastî xwe me ew kiribû. Bernameya Nûroj de em Beşdar bibûn. Me li ser we Çend xwendevanên we hene heta niha birêz Çolak? Me pêş Yanî ev korsê me me li komelê çend sala dewam dikir, zîyatir 20 me dest pê kir. Nûka bo zankoyê, Zankoya Lêkolnêvayên Biyanî ya ya Tokyoyê, zankoyek gelek girîng e. Di wê derê dê nûka polê bo 21 xwendekaran vekirine. Piraniya wan kesên yanî hemwelatiyên Japonyayê ne yan ji welatên din jî hene di nav wan de ku dixwazin fêrî kurdî bibin? Ya eva bo nûke du şêveyî dê korsa dest pê bike zimanê kurdî. Yek ji bo ewê ye, yek ji bo xelkê ye yan ji bo gel e li wekî em bêjin sentara ziman. Aliyê din jî ji bo xwendekaran e. Ewa di nav zanko de ye bi taybetî bo xwendekaran e. Ew hemî japonî ne niha. Gelekî spas birêz Weqas Çolak, Sekreterê Komeleya Japonî û Kurdistanî ji Dihokê mêvanê me bû. Zor spas.